Dema we bi xêr be gudarên ezîz. Ji bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoyê re teze ji bajarê Moskowayê ez Bêla Storkî bi xêr hatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her heftê zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên kurd yên naskirî dibin mêvanê bernamayê Civak û Siyaset yên ku wekî 35 deqeyan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî û civakî hemû perçeyên Kurdistanê û cîhanê. Em pêwî ne ku îcar jî bernamaya me wê bala we bikişîne bi gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Mijara bernamaya me îro ye derbarê serxwebûna Kurdistanê, ser rewşa siyasî ya niha li Kurdistanê, derbarê helwesta dewletên herêmê û cîhanê di pêvajoya serxwebûnê Başûrê Kurdistanê. Di vê derbarê de me xwest şiroveyên endamê Mekteba Pêwendiyên Derva yê Partiya Demokrata Kurdistanê, berpirsê beşa Ewrasiyê Abdulselam Zebarî raberî radîgudarên xwe bikin. Berî destpêka hevpeyvîna me ez ê bi kurtî nasiya we bidim jînenîgariya mêvanê bernamayê birêz Ebdulselam Zebarî. Ebdulselam Îbrahîm Ebdullah Zebarî yekê Hezîranê sala 1962 qeza Akrayê ya Başûrê Kurdistanê ji dayik bûye. Birêz Ebdulselam bakalavriyata Ziman û Edebiyata Îngilîzî ya Unîversîteya Mûsilê temam kiriye. Ji sala 1995 Mekteba Pêwendiyên Derve yê Partî Demokrata Kurdistanê wekî xebatçiyê kadir û wergir kar kiriye. Ji sala 2005 endamê Mekteba Pêwendiyên Derve yê Partî Demokrata Kurdistanê ye. Ji sala 2011 berpirsê beşa Ewrasyayê ye. Cihê gotinê ye ku kek Abdulselam Zîbarî kadroyekê şereze û jîhatî ye yê Mekteba Pêwendiyên Derve yên Partî Demokrata Kurdistanê. Kek Abdulselam wê demê navçeya Pîrmamê ya Herêma Kurdistanê dijî. Zewiciye pênc zarokên wî hene. Birêz Abdulselam Zibarî re ji stûdyoya Radyoya Teze li Pîrmamê ya Herêma Kurdistanê em bi radyo-telefonê hatin girêdan. Dema te bi xêr kek Abdulselam û gelek spas ji bo ku te derfet dît û îro bûyî mêvanî bernameyê Civak û Siyaset. Ev dema te bi xêr bêla xwe. Ser sera û ser çavan. Pirsa serxwebûna Herêma Kurdistanê bûye mijareke navxweyî û navneteweyî ya girîng. Îro Başûrê Kurdistanê gihîştiye pêvajoya dewleteke serxwe, Herêma Kurdistanê ber bi referendûmê we diçe. Di vê derbarê de me xwest ra û nêrînên cenabê te bigihînin radyogudarên xwe. Kek Abdulselam girîngiya ragihandina serxwebûna Kurdistanê dema niha de tu çawa dinirxînî? Belê ev demê we baş û demê hemî guhdarê di radyo Rêya Taze xweş. Pirsa referandûmê her wekî berî nehatiye aşkerakirin. Ew pirs her wekî xwe yê demê xwe de wê bê kirin înşallah. Her wekî di heftê meha şeş 2017 dema partiyên siyasî hemî gel Serok Barzanî civiyan biryar dan 25 meha neh ya Îlûnê bibî roja encamdana referandûmê ew referandûma taybet bi serbixwebûna Kurdistanê. Giringiya referandûmê û serbixwebûna Kurdistanê nek tiştekê şexsî ye. Giringiya referandûmê û serbixwebûna Kurdistanê mihtaciyeka jiyana hemî Kurda ye her ciyekê bîtin taybet vê qonaxê de. Ez bêjim kes hingî Kurda qurbanî nedaye ku bigehît rojeka wekû îro û biryara referandûma serbixwebûnê bidin û berev proseya serxwebûna Kurdistanê pêngava bihavêjin. Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan û Giştpirsiyan ya Herêma Kurdistanê dest bi amadekariyan îdarî û teknîkî yên referendûm û serxwebûnê kiriye û tê gotin ku Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan amadekariyên xwe di hesabê hemû navçeyên Başûrê Kurdistanê û herwiha yên dervayî îdareya Herêma Kurdistanê bi taybet Kerkûkê, Şengalê û cihê din jî kirine. Xebata amadekariyên referendûmê çawa dimeşe? Astengî û dijwarî yên çawa hene û di nêrîna te di van navçeyan de wê çawa derbas be referendûm û tirsa derketina aloziyan heye gelo? Ber em dibêjin pirsa referandûmê û encamdana referandûmê yanî pirseka ne asan e. Em di wê bawerê de ne ku nehezê Kurda çendî bikarin gelek problema û kêşa li ser pirsa referandûmê derbixin lê biryara siyasî ya sidayetiya siyasî ya Kurdistanê li ser pirsa referandûmê biryareka yekcarekî ye, yeklakereve ye yanî tu pêşî û paşî tê de nîne. Lijna bala ya referandûmê serkirdayetiya Serok Barzanî biryar daye ku nek tenê lijna ya komîsyonê belku çar lijne ne. Komîsyona hilbijardina biryara xwe daye û dest bi haziriyê xwe kirine. Komîsyonek heye hemahengiyê û hawkariyê digel Komîsyona Hilbijardina Kurdistanê dike. Lijna ragihandinê heye, lijna peywendiyên têkeliyên navxweyê Kurdistanê hene, lijna peywendiyên gel dewletê dinyayê û derûber hene. Ev lijne hemû hene. Pirsa encamdana referandûmê li navçeyên derve Îdara Herêma Kurdistanê dîsa biryareke hatiye wergirtin, peşîmanbûn tê de nîye. Cenabê te çawa difikire rewş û derfeta Rojhilata Navîn û cîhanê, taybet ya Iraqê dest dide gelo ku Başûrê Kurdistanê ber bi serxwebûna xwe here? Nêrîna me bo pirsa referandûmê û serxwebûna Kurdistanê ne tenê girêdayê pirsa Kurdistanê ye, Belkî ber wê çendê ye çunkî welatek bi navê Iraqê wekû welat nemaye yanî nasnama Iraqê nemaye di nav hemû pêkhateyê yê Iraqê. Eger şîe ye, eger sunne ye, eger kurd e. Yanî heta niha nasnameyek nebîye ku ku hemû Iraqa bîn cem hev û hemiya yê qenaet hebîtin ku welatek heye bi navê Iraq. Nexwastina piştî van şerê DAIŞ em heta niha nizanîn kanê projeyê piştî DAIŞ wê çawa be, kanê daxwaziya Sunna wê li hikûmeta Bexda çi be, kanê projeyên cuda cuda yê hemî layenên nav Iraqê de hîç rêkeftineka siyasî, hîç çavroniyeka siyasî bo paşeroja Iraqê navbera Şîa û Sunna de heta niha zelal nîye. Li ber hindê jî gelek giring e, gelek fer e bo Kurda ku em xwe yekla bikeyne ve. Em bibîne xudanê xwe Kurdistanê, em projekê dest pê bikin Kurdistanê berev serxwebûn bibin bo xatira parastina xaka Kurdistanê û bo xatira azadiya gelê Kurdistanê. Kek Abdulselam herêm û ciyan amede ye gelo dewleta Kurdistanê nas bike û bi fikra te kîjan welat dê serxwebûna Kurdistanê nas bikin? Em dibêjin Kurdistanê me tiştekî xirab nîye, Hîç niyeteka xirab nîye li Kurdistanê. Eger Kurdistan bibî dewlet, em lewra daxwaza serxwebûna Kurdistanê dikin. Bo xatira wê çendê ku da Kurdistan pitir seqamgîr bî, Kurdistan pitir bikarî dest vala bî şerê tîrorê bike, Kurdistan pitir hemû layekê yê mesîhî, yê turkman, yê bisilman, yê şîe, yê sunne li xwe bigire. Me behayek pîroz hene bo bo nava Kurdistanê û em vê peyamê digihîne welatên derve jî. Eger Emrîka ye, eger Rûsya ye, eger Îngilîz û Ferensa û Çîn in, eger welatên dîn Ewropî û yê derdora me ne, em bêjin hemiya em tenê dê bîne fakterekê xêrê û xweşiyê û seqamgîriyê. Li ber hindê em em hîç metirsiyekê nabînin ku sibehî rêgiriyeka welatên derve li ser referandûmê û serxwebûna Kurdistanê hebît. Çunkî çi pasaw nîne ku ev welatên derve piştgiriya referandûmê û serxwebûna Kurdistanê nekin. Em bêjin Reng Kurdistan paşa rojê dema bibî dewlet deh beraber niha pitir bikarî dest vala bî şerê terorê bike, pitir xizmeta mirovayetiyê bike, pitir xizmeta pêkve jiyanê bike. Lewra em bînîn gelek fer e bo bo hemû layekî çi li derdora me çi li welatên derve yên dinyayê hemî piştgîriya daxwaziyên gelê Kurdistanê bike û piştgîriya referandûmê bikin û piştgîriya serxwebûna Kurdistanê jî bikin. Heta niha ew pirsa Ya dan pênanê yan îtiraf çi dewleteke dinyayê mesela ne Amerîka ne Rûsya ne dewletên din niye kes kes rêgirî li me nekiriye. Îhtîmal e hineka hinek li van dewleta hizbê cuda hebin ser ser demê vê referandûmê. Îhtîmal e bibêjin niha şerê tîrorê xilas nebiye. Îhtîmal e dibêjin eger ew xwe bigirîn heta tîror xilas bibe. Em dibêjîn me ev qonaxa ev sedsal e me hemî qonax tê perdandîne. Çi cara Ew derfeta ku komelgeyên nêvdewletî dixwazît û daxwaz ketin û hîviya bû dixwazît, çu cara li vê deverê nehatiye dî, yanî ku bibîte Şama Şerîf paş em referandûmê encam bideyn. Em bêjin îro zirûfê nav Kurdistanê û derdora Kurdistanê û nexwazime piştî ku pêşmerga daiş têk şikandî û paş ve birîn û metirsiya wan ser Kurdistanê dûr êxistîne, spas bo Xwedê îro li parçeyên din jî yên Iraqê daiş beref nema dişe. Em bêjin niha derfetek gelek baş e ku Hemî dewlet daxwaza Kurda baş tê bigehin, piştgîriya Kurda bikin. Ez çi pasawek nîye, çi hecetek nîye, çi metirsiyek nahête gorê eger sibehî Kurdistan referandûma xwe bike û proseyê serxwebûnê nek şevek û rojek de ye. Proseyê serxwebûnê jî proseyekê aştiyane ye, aqlane ye. Em ê gel Bexda û gel Îran û gel Tirkiye û gel hemî dewletê dinyayê Em ê dûr û dirêj ser van pirsa guftûgoyê bikin. Rola û xebatên Serok Barzanî di amadekirin û ragihandina serxwebûn û Kurdistanê de tu çawa dinirxînî Birêz Abdulselam? Rola Barzanî li ser pirsa referandûmê û li ser pirsa serxwebûna Kurdistanê rolek nîye ku em îro yan duh behs bikin. Serok Barzanî berî hemû kesekê li Kurdistanê çendîn cara pirsa referandûmê serxwebûna Kurdistanê înaye ziman û çi cara jî Şerm û tirsek nediye ku vê. Pirsa serxwebûna Kurdistanê li cem hemû layekê yên dost û yên nehez bi rûn û aşkira û zelalî behs diketin. Belê. Îro jî piştî van hinda sala dema serperiştiya vê pirsa referandûmê dike, biryara wî dibêjît biryareka yêklakereve ye peşîmanbûn tê de nîye. Dema derbasbûyî de di navbera YNK û PDK'ê de rêkeftina stratejîk hebûye. Hevpariya YNK û PDK'ê di her asta pêvajoyê de pêwîstiyeke eseyî ye, Kek Abdulselam. Lê rêkeftina siyasî ya di navbera Goran û PDK'ê de li vê demê di asteke ne diyar de ye. Hat ragihandin ku endamê Serokatiya Partî Demokratê Kurdistanê Doktor Aras Mîrxan gotibû ku heftiya tê di navbera Tevgera Goran û YNK û herwiha PDK û YNK de ser mijara referendûmê civîn werin kirin. Birêz Mîrxan got ji bo serkeftina proseya referendûmê çi pêwîst be dê PDK bike. Evî da zanîn ku hemû hewldanên wan ji bo wê yekê ne ku Tevgera Goran jî beşdarî referendûmê bibe. Bi nêrîna cenabê te encamên van civînan dê çawa be Kek Abdulselam? Rêkeftina stratejî ye di navbera Partî Demokratî Kurdistan û Yekîtî Niştimanî Kurdistan de hêj her maye û kar pê tê dikirin. Rêkeftina siyasî ya di navbera Partî Demokratî Kurdistan de û Tevgera Goran jî heta roja ku Goran bi xwe ew rêkeftin şikandî, Partî Demokratî Kurdistan pabend bî û vê hemû roja jî hemî demekê Partî Demokratî Kurdistan daxwaz li hemû layekê kiriye, Yekîtî Niştimanî Kurdistan û Tevgera Goran û Tevaya aliyên siyasî yên Kurdistanê ku ev rêkeftin e hemî demekê bên parastin lê dema yekek rêkeftina xwe ya siyasî di gel layenekê neparêzît ne mena wê ew e ku çi rêyên din nîne. Berdewam rêkeftinê siyasî lê nû lazim in eger tevgera goran be yan her tevgereka dî be siyaset bi rêkeftinên siyasî û ser binemayê yasayî tên kirin. Di navbera partî û yeketî de ser rêkeftina stratejî di navbera her du layan de çendîn car tekez hatiye kirin ku gelek cara em bêjin me pê baş bî ku ev rêkeftine hêj firawantir bîtin, tevgera goran bihêt nav wê rêkeftinê, tevgera Yekgirtû û hizbendiyên aliyên siyasî yên Kurdistanê bihên nav van rêkeftinê stratejî bo xwe wê çendê ku da hemû aliyên siyasî her kes qeder barê xwe û mezinatî û şiyanên xwe barê xwe helgirî û hemî bi hev re em bikarîn Kurdistan li vê qonaxê derbas bikin bigehîne qonaxa serbixweyê. Lê dîsa yanî niha jî em bêjîn bo xatira ser êxistina proseya referandûmê bo xatira yekrêziya gelê me yê Kurd li Başûr her tiştekî lazim bîtin di xizmeta vê referandûmê û serxwebûna Kurdistanê de bît bê yek û du bê şik me guman ye ku Partî wê gelek berevpêş ve biçîtin. Şert û mercên wan bû ku parlament kar bike. Ev du partên mezin pdk û YNK razî bû ku parlament karê xwe bike. Lê Goran dîsa qebûl nekir wê pêşniyarê ne wisa Kek Abdulselam. Du hefteyên çûyî de du cara Partî Demokratî Kurdistan pêşniyarên êketî li ser tevgera Goran ku bû partî înan bû xwe rahandê ku da parlaman yanî kara bikeve. Du pêşniyar, du dest pêşxerî dayne tevgera Goran tenazul kiriye bû xwe raweşendê ku Rêkeftinek hebe parleman vegere ser karê xwe. Lê her wekî we gotî di her du cara de ew pêşniyara êketî ji aliyê goran ve bi xwe hatiye redkirine ve û qebûl nekiriye. Em bêjin tu me tu xetê sûd nîne li ser her her pêşniyarekê bît ku bikevîte di xizmeta referandûmê û serxwebûna Kurdistanê de. Der barê hilbijartinên li parlamento û Serokatiya Herêma Kurdistanê de jî Serok Barzanî gotiye, Piştî birêveçûna giştpirsiyê demekî zû de her du hilbijartin di bêvirê ve diçin û ameje bi yekê jî kiriye ku ev xwe ji bo Serokatiya Herêmê berbijêr nake. Pirsa hilbijartinên giştî û yê li Parlemanê Kurdistanê û Serokatiya Herêma Kurdistanê biryar hate dayîn ku şeşî meha 11 bên encamdan. Serok Barzanî vê carê xwe helnabijêrî lê dîsa nav partî de çendîn berbijêr hene ku em bawer în ku roleka gereka bi hêz bigirin û em hêvîxwaz în ku ev proseya hilbijartinên giştî çi yan Serokayetiya Kurdistanê û yan Parlemanê Kurdistanê şêweyekî serkeftiyane bi rê ve biçin û miletê me li vê qonaxê bigihê qonaxa ya aştiyê û serxwebûnê. Pirsa serokayetiyê girêdayî bawerî û dengdana xelkê Kurdistanê ye, pirseka demokrasî ye, hemî aliya mafê wan heye ku berbijêrê wan hebin, biryara exîrî li cem xelkê Kurdistanê ye. Ew ê dengê xwe bidin kê û kê bikin serokê xwe. Birêz Abdulselam Helbet jî li van rojên wetedar û dîrokî de dema ku roja referendûmê ji bo serxwebûnê hatiye elamkirin û referendûma serxwebûnê di nav hemû kurdên cîhanê de bi kelecanî tê pêşwazîkirin û her kes bi şêweyekê piştgiriya xwe ji serxwebûna Herêma Kurdistanê re eşkere dikin, dibê dîsa çi bê kirin û bi çi awayî dikarin bibin alîkar di van rojên wetedar de kurdên derweyê welêt Kurdên ji her çar perçeyên Kurdistanê. Kek Abdulsalam û çawa endamê Mekteba Pêwendiyên Derve yê Partiya Demokrata Kurdistanê çi agahiyên te hene derbarê vê mijarê de? Ser pirsa piştgirî û kelecan û germî û gurriya Kurdên me yên yên derveyî welat, em hemû carê bibîn Kurdên me yê derveyî welat kevrekî gelekî mezin in li pişta gelê xwe li hemû derfetekê de. Sebaret rola wan pirsa referandûmê û serxwebûna Kurdistanê de min divêt ez bêjim Çendîn kesên Kurdên me yên derve bi taybet Kurdên welatên Sovyeta berê peywendî kirîne, haziriya xwe derbirîne, li ser erk û mandîbîna xwe bên vê derê her tiştekî lazim bît bo piştgîriyê û serêxistina pirsa referandûmê haziriya xwe derbiriye. Em dubare dibêjin em em gelek gelek supasî supasiya hemî van Kurdên xwe dikeyn. Em van destpêşxeriyên rastî destpêşxeriyên gelekên qedirgiran in. Em bawer in ku ev piştgîriya wê berdewam bît. Me di demekê nêzîk de înşellah dema ku pirs yê taybet bi rola Kurda yên rola Kurdên derve ev ên ku peywendiyê di wan gel dam û dezgehên hikûmetên welatê xwe heyîn renge me pêwîstî bi wan hebîtin ku bo me harîkariya me bikin destnîşankirina çavdêrê nêvdewletî bo Serperiştîkirina pirsa referandûmê me mihtacî piştgîriya wan hebe. Bi nêrîna min hemû partî û rêxistin û kesayetiyên Kurd ji hemû perçeyên Kurdistanê û dervayê welêt baş têdigihîjin ku serxwebûna Kurdistanê ji hemû partî û îdeolojiyan giringtirîn û mezintirîn e Kek Abdulselam. Me her destpêkê gotiye niha jî em bêjîn û paşerojê jî em ê her wê axivînê bikin. Em bêjîn referandûm û serxwebûna Kurdistanê pirseka niştîmanî û neteweyî ye, gelek mezintir e li pirsa partiyeke siyasî yan aliyekê siyasî yan tevgerekê. Bo me, em wekû partî em xwe bînîn beşekê yê yê biçûk ku em bikarîn di xizmeta pirseka niştîmanî û neteweyî ya hûsa mezin de ku em bikarîn rolekê îcabî bigerîn bi hemû aliyekê ve. Em bikarîn bibîne beşek proseyekî û piştgîriyeka mezin bo serêxistina pirsa Referandûmê serxwebûna Kurdistanê çimkî serxwebûna Kurdistanê bo parastina xaka Kurdistanê ye, bo azadiya gelê Kurdistanê ye, nek bo azadiya partiyekê yan aydîolojiyeka hizbî bi tenê. Em zanin ku ji referandûmê bi rêjeke mezin erê derkeve. Peyam ev e, ez dewleta xwe dixwazim. Lê dîsa jî pirseke wiha Kek Abdulselam, morala xelkê herêmê çawa ne berî referandûmê û di vê mijarê de tevgera sivîl çawa ne gelo? Eger mirov bixwaze di gelek gelek babetî bîtin, ez dixwazim bêjim em xelkê Kurdistanê ev çend sal e em qonaxê gelekê di nexweş de têperîn. Em krîza darayî de têperbîn, em şerê DAIŞ de têperîn serkeftiyane şukur bo Xwedê û supas bo qaremaniya pêşmerge û şehîdên me em dîsa ser wî şerê de serkeftîn. Çendîn kêşê diyên yên yên dewrûbera û dijayetiya rageyandina dewrûbera û hikûmeta Bexda çendîn pirsên ku Girêdayê gelek babetên wekî pirsa jînosayda birayên me yên Şengal yên Êzidî gelek cara viyaye ku pirsa Şengalê li Kurdistanê cida bikin. Lê em dibêjîn Kurd gelek mezintir e li van pîlana, Kurd gelek xweragirtir e ku bişkêtin, Kurd gelek dûrbîntir e. Ez di wê barê de me ser re hemû nexweşiyekê, hemû qurbaniyekê roja pirsa referandûmê xelk wê biçî bi zû gelek şêweyekê berfireh Biçin dengê xwe bidin bo belê bo referandûmê bo belê bo serxwebûna Kurdistanê. Hefteyek berî wê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ji Washington Post ya Amerîkî re gotarek nivîsand. Di gotara xwe de mijara referandûm serxwebûnê Kurdistanê û li herêmê nirxand û evî bang Amerîka û civaka navneteweyî kir ku rêzê li biryara demokratîk ya gelê Kurd bigire û yanî ber sedemên dîrokî, siyasî û civakî Kurdî dî nikarin Bexdayê ve girêdayî bimînin. Bexda Nîjadperestî, dagirkarî, kevnaperestiya olî barkirî ye. Divê Kurd êdî bi dewleta xwe Bexdayê re têkiliyan damezrînin û Berdevka Wezareta Derve ya Amerîkayê jî derbarê helwesta welatê xwe ya ser gotara Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ya rojnameya Washington Postê re derbarê referenduma Başûrê Kurdistanê eşkere kir û got, Dema Îraq aram bibe û Kurd biryara referendumê bidin, ev yek dê bibe pirseke navxweyî ya Îraqê. Derbarê vê mijarê tu çi dibêjî Kek Abdulselam? Her wekî ku min destpêkê jî gotî, Pirsa referandûmê, pirsa serxwebûna Kurdistanê xewna hemî kurdekê bûye bi dirêjaya sed salê di borî de. Di van sed salê di borî de çu cara hikûmetên Bexda nekariye mafê gelê kurd desteber bikin. Hemî serdema, serdemê hemî hikûmeta, her hikûmetekê bi şêweyekê û heta radeyekê dijayetiya kurda kiriye, axa kurda dagîr kiriye, zimanê zimanê kurda mihawile kiriye, zimanê wan nehêlin, mihawile kiriye ku kurd nasname û hewiya xwe ya neteweyî li dest bidin. Lewra em bêjin îro em dubare mihtacî wê çendê ne ku em biryara xwe bideyn, referandûma xwe bikin, Kurdistaneka serbixwe me bo heb bo gelê Kurdistanê hebît, çikî dirêjaya sed sala de çi hikûmetên Bexda neşiyane, amade nebîne, mafê Kurda bidin, amade nebîne îhtirafê nasname û ziman û keltûr û ayînên Kurd û Kurdistanê bikin. Lewra bo me pirsa serxwebûnê pirseka neteweyî ye, pirseka mirovayetî ye, pirseka jiyanê ye, çunkî jiyan bê bê serxwebûna Kurdistanê bi rê ve naçe. Em nikarîn sed sale dijî xwe bigirîn dubare kanê ev şerê li vê deverê navbera van dewletên zilhêzên deverê û şerên navbera pêkhatên Iraqê wekî Şîe û Sunne kanê berev kî ve biçîn. Kurd nikare sed sale dijî xwe bike qurbanî û çaverê bît û dîsa dubare ev sînaryo û ev cînosayd û ev trajediyayên ku bi serê Kurd hatin dubare û sêbare bibine ve. Lewra em bêjîn lazim e em wisa bibînîn ku her dewletek, her neteweyek rêzê li mafê mirova bigire, rêzê li bîr û boçûnên demokrasiyane yên xelkê Kurdistanê bigire. Em bêjin îro roja roja gelê Kurdistanê ye, biryara xwe daye bi ser hemî astengên ku hatine pêş zal bûye, biryara xwe daye berev referandûmê biçe û berev ragihandina dewleta Kurdistanê serbixwe pêngava bavêtin. Lewra em bêjin em supasê hemû layenekê dikin ku van rastiyên mêjûyî yên tal ku bi serê Kurdan hatin îro li ber çav bigirin û rêz li mafê mirov û rêz li mafê demokrasiyê gelê Kurdistanê bigirî ku daxwaza referandûmê û serxwebûna Kurdistanê bike. Li gorî nêrîna hinek şirovekaran Kek Abdulselam, yanî mijara referandûmê bi mijara petrol û berjewendiyên jeopolîtîk ve girêdaye û pîvana şîrketên navneteweyî ewlehiyê bîr û firotina petrolê ye. Yanî dibêjin ku hikûmeta Tirkiyê mecbûr be piştgiriyê bide Herêma Kurdistanê. Ji ber ku Enqere hewl dide desthilata xwe ya aborî ya Herêma Kurdistanê we zêdetir bike. Pirsa aborî bi yanî aşkera ye ku pirsek girêdayî jiyan û berjewendiyên welatên hemî layekê ne, taybet ev dewletên yên cîran yên dewrûber bûme. Rast e Tirkiya dewletek mezin e, dewletek giring e. Rêya me ye ya Kurdistanê bû welatên derve yên Ewropa û yên Rojava. Lê dîsa rola giringiya Welatê Îranê gelek giring e, gelek mezin e ku peywendiyên dîsan peywendiyên dûr û dirêj di navbera Kurd û Îranê de hebîne. Ne bi tenê Tirkiye û Îran belku sibehî em daxwaza wê çendê dikin ku peywendiyên me û Bexda jî gelek xweş bin. Em berjewendiyên hevdu biparêzîn bo astekê yê stratejî û di heman dem de em pirsa aboriyê jî çavekê yê yê vebî, sîngekê fireh, em pirsên aborî û berjewendiyên aborî digel Tirkiya, digel Îranê, digel Bexda, digel hemû welatên dinyayê yên rojava, yên rojhelat, yên dewrûber, em pirsên aborî jî dîsa bikeyne beşek li jiyana xwe û bikeyne beşek li jiyana wan hemiya. Lê exîrî proseya siyasî û aborî û stratejiyeta serkirdayetiya siyasî ya Kurdistanê ew e ku hemû tiştek bi xweşiya mirov, xweşî û azadî û serbestiya mirova be. Kek Abdulselam femdarî ye ku giraniya Enqere, Tehranê û Bexdayê ser Hevlêr vê hebe. Ev her sê dikarin lîstikê xirab bimeşînin. Ev hunerê van de ye. Ji bo ewlehiya Başûr divê çi bê kirin? Bexda bi serê xwe be dibê Hevlêr rêyekê bibîne lê Bexda nikare bêyî Tehranê gavekê bavêje femdarî ye û Tehran jî sond xwariye dewletbûna Başûrê nehêle. Me gelek cara gotiye, em niha jî dubare dikin, em dibêjin pirsa serxwebûna Kurdistanê em dixwazîn pirseka aştî aştiyane bî, proseyeka siyasî ya aştîxwazane bîtin. Em dixwazîn aştî lêktêgehiştin di navbera me û Tehran de, di navbera me û Enqere de, di navbera me û Bexda de hemî aliyekê de lêktêgehiştin hebîtin, hemû aliyek bigehin wê qenaetê ku Kurdistaneka serbixwe, Kurdistaneka azad, Kurdistanek ku cihê pêkvejiyanê bît gelek baştir e bo Tehran, bo Enqere, bo Bexda ku Kurdistanek hebîtin Ne seqamgîr bît, tîrûr tê de belav bibîte ve, mafê mirovan neyê parastin, pêkvejiyan neyê parastin. Ez dibêjim pirsa serxwebûna Kurdistanê de hemî aliyek ji aliyê. Mirovî, aliyê aborî, aliyê siyasî hemû kesek wê sûdmend bîtin nek zerermend bîtin. Lewra em dibêjîn yanî tişt hecetek niye bo van derdorê me jî ku rêgir bin yan heta hereşeyeke wesa bikin bêjin em ê şer biçîn şerê dewleta Kurdistanê bikin. Em dibêjin ev tişte ne lojîk e. Hebûna dewleteke Kurdistanê ya azad ya seqamgîr berjewendiyê hemû kesekê û hemû layenekê de ye. Van salên dawiyê pêwendiyên Amerîka û Rûsya û Herêma Kurdistanê gelek xweş e. Lê mixabin di pirsa serxwebûnê de ewan pozîsya xwe eşkere û zelal nabêjin. Baweriya min heye berpirsyarên dewletên Ewropayê, Amerîkayê û Rûsyayê jî ne dijî avakirina Kurdistaneke serxwe ne. Sebeb jeopolîtîka ye fikra min. Ev nakokî hemû bi yên jeopolîtîkî ye û desthilata Başûr di qada navneteweyî de bi nêrîna cenabê te xebateke pêwîst dimeşîne. Qada nav neteweyî de yanî Herêma Kurdistanê serava wê çendî ku qonaxê gelekê sext û dijwar de tê perî lê dîsa karî ku balansa xwe û senga xwe digel hemû layekê berçav bike bibîte fakterek seqamgîriyê şaye peywendiyê xwe digel Rojava û Rojhelat biparêzî şaye ku peywendiyê xwe digel welatên Ewropî, derdorê me welatên Erebî û yên Îslamî biparêzî şaye ku wêneyekê ciwan yê yê tecrûbeka Kurdistanê ku şaye piştî sedan sal yekem car e tecrûbeka Kurdistanî şaye hikûmraniya xwe bi xwe bike û şaye bo hemû layekê îsbat ke ku Kurdistan ciheke jiyan mumkîn e, pêkvejiyan mumkîn e, pêşveçûn mumkîn e, seqamgîrî mumkîn e. Lewra em bêjîn hemû dewletê dinyayê kes îro hecetek nîye ku tirsa wan serxwebûna Kurdistanê hebe. Berpirsên Herêma Kurdistanê çend caran ragihandine ku ew dixwazin mijara referendûmê bi riya diyalogê li gel hikûmeta Iraqê çareser bikin. Çimku bi gotina van berpirsên Kurdistanê ev dixwazin Hewlêr û Bexda du cînarên baş yên hev bin. Di vê derbarê de nêrînên te çawa in kek Abdulselam? Derfeta vê yekê heye gelo? Me li destpêkê me gotiye niha jî niha jî em bêjîn û niha jî komîteyek heye yan bêjin lijneyek heye danûstandina gel hemû aliyên navxwe yên Iraqê û yên derdor jî. Berjewendiya Iraqê û berjewendiya Kurdistanê jî wisa dixwaze ku em du cîranên baş bîn çunkî Pirsa serxwebûnê pirsek nîye ku bi şevek û rojek re yeklayî bibîteve. Pirsa sinûr heye, pirsa av heye, pirsa asayîş heye, pirsa rêkeftinên stratejî yên dûr û dirêj hene, pirsên dî yên yên tehalufên eqlîmî û nêvdewletî hene. Em dibêjin baş e bo Kurdistanê û baş e bo Bexda jî eger piştî referandûmê danûstandin hebin, lêktêgehiştin hebîtin bo her du la bo me û bo Bexda jî wesa baştir e. Ku em lêk nizîk bîn, ku em lêk têk bigehîn, ku em berjewendîn hevdu biparêzîn, nek bibîne du cîranên ku navbera wan nexweşî serhildin. Birêz Ebdulselam, biryara lidarxistina referendûma serxwebûna Kurdistanê pey xwe gelek daxuyaniyên piştgirî anîn. Ji bo referendûma serxwebûna Kurdistanê piştgiriyê ji kîjan dewletan hûn distînin? Dayîna piştgiriyê bo serxwebûna Kurdistanê tu bêla xwe tu bi xwe jî dizanî pirsek siyasî û berjewendiyên jeopolîtîk û ev hemî fakterên din jî yanî li xwe digire. Em dibêjin me gelek dost hene renge bi aşkirayî ve neşên yan neviyavîtin dibêjin em piştgîriya we dikin lê em dizanîn gelek dewlet hene piştgîriya mafê rewayê gelê Kurdistanê dikin. Em bawerîn ku eger referandûm em tê perînîn, em gehîne wê qonaxê, me gelek dewletên mezin jî hene ku ku piştgîriya serxwebûna Kurdistanê bikin. Merc nîye îlla her yekem roj, lê dîsa em dibêjîn nebûna dijayetîkirinê, rafiznekirina pirsa referandûmê, nîşanedana hîç dijayetiyekê, helwestên hemî aliyekê heta niha nerm bîne, lojîk bîne, aqlane bîne. Lewra em dibêjîn em bawer nakin ku paşerojê dîja dijayetiyeka geleka bi hêz hebît bo pirsa serxwebûna Kurdistanê. Em di wî alî de geş bînin. Van rojan rojnameya Amerîkî ya Washington Times di raportekê de behsa referendum û serxwebûna Kurdistanê dike û dibêje yanî piştevaniya serxwebûna Kurdistanê kirin di berjewendiya Amerîkayê de ye û herwiha behsa wî yekê dike ku dewleta Kurdî ev şanseke baş e bo berpêşdaçûna mafên jin, mafên kêmnetew û demokrasî Rojhilata Navîn. Yanî pêwîst e piştevaniya serxwebûna Kurdistanê bê kirin wek kiryareke rast. Ev cî kêfxweşî ye ku raporê wî awayî têne çapkirin û helbet jî ev yek nîşana wê yekê ye ku Ciyan baş haş dîroka Başûrê Kurdistanê dizane Kek Abdulselam. Ez dibêjim hikûmraniya 26 salên Kurda. Li destpêka hilbijartina yekem Parlemanê Kurdistanê û yekem kabîna Hikûmeta Herêma Kurdistanê heta îro hemî xweşî û nexweşî xwe ve îsbat kiriye ku Herêma Kurdistanê metirsiyek niye hemû derfeteka ku bo Kurdistanê, bo Hikûmeta Herêmê Kurdistanê, bo gelê Kurdistanê hat bîte pêş, îsbat kiriye ku xelkê Kurdistanê xelkekî Mirovdost e, xelkekî mafxwaz e, xelkekî aştîxwaz e. Lewra ez bînim ne tenê Emrîka yan Rûsya belkû tevaya tevaya dewletên cîhanê yên derdorê me eger wijdaneka ya ya rehet eger mêşkekê vebî hizb hikûmraniya Kurda bikin û tecrûba Kurdistanê ya 26 salên çûyî heta vê gavê ciwan rêk dan ber çavê xwe ez dibînim wî demî dê gelek baştir bîtin dê hemû layek baştir gehîte qenaetê ku Hebûna Kurdistaneka serbixwe tenê nîşana xêrê û xweşiyê û seqamgîriyê û pêkvejiyanê ye. Hîç metirsiyek kesekî ne li nav xwe, ne li derdor, ne li nêvdewletî metirsiyek li nav Kurdistanê bo kesekê niye xeyrî başiyê û pêşveçûnê û xweşguzeraniyê nedîtin. Ragihandina referendumê ev mafê gelê Kurdistanê bo diyarkirina qedera xwe ye. Ev mafê gelê me ye û mafekî navdewletî ye. Ez gotinê we re razî me. Ez nikarim naka pirseke wisa nedime wek kek Abdulselam. Sê tebaxa îsal sêyamîn salvegera komkujiya Êzdiyên Şengalê ye û Rêveberiya Herêma Kurdistanê ji bo rizgarkirina Êzdiyên ku destê DAIŞ'ê danin çi dike? Gelo hûn ê ji bo jin û keçên Êzidî yên ku ji destê DAIŞ'ê rizgar bûne, alîkariyên wê çawa pêk bînin? Kek Abdulselam, hûn baş pê dizanin ku birîna Şengalê ev birîneke kûr û êşeke bê derman e û trajediya Şengalê derbeke pir mezin bû bi taybet ji bo civaka Êzidiyan. Yanî pêşeroja Şengalê piştî referendumê cenabê te çawa dibîne? Ez bêjim ev cûnûsayê de ku bi serê Êzidî hatî ev cara êkê nebûye ku bi serê Kurd hatî. Di mêjûya deselatdariya Iraqê di gel Kurda çendîn cara cînosayd hebîne li ser Kurda. Carekê bi navê neteweyî, carekê bi navê olî û carekê navê her carekê bi aliyekê de hencetekê de hatîne Kurd kuştîne û Kurd Kurd qir kirîne. Lê dîsa ez bêjim her wek we jî amaje pê kirî cînosaydek ku bi serê Êzîyatê birîneka geleka mezin e. Me li destpêkê heta vê gavê jî her şiyanek hebin Pêşmergên Kurdistanê sada xwe şehîd kirîne, birîndar bîne. Piştgiriya hikûmeta herêmê bo azadkirina girtiyên xwişk û dayik û birayên me êzdî destê DAIŞ'ê de hel destpêkê harikariya wan berdewam bûye heta niha jî proseyekî şev û rojane birêve diçî bo piştgirî û harîkirina wan kesên ku li ser azadkirin û vegerandina êzdiyên me dikin. Ez bawer dikim ev proseya wê berdewam bît heta axîr kes li destê DAIŞ rizgar bikin. 6700 kesê Êzidî destê DAIŞ de hatin girtin. Heta niha 3000 û tiştek azad bîne. Em di wê barê de ne ew ê mayî her her cihekê destê DAIŞ de DAIŞ beref nemane li Mûsil, Reqayê. Berdewamiya piştgiriya hikûmeta Kurdistanê bo rizgarkirin û vegerandina van Êzidiya dîsan wê berdewam be. Ez vêre dixwazim tiştekî bêjim. Ez bêjim Ewên ku viyay yan kar ser hindê dike ku ku Şengalê yan Kerkûkê yan Xaneqîn yan Mexmûr li Kurdistanê dabirînin, ew dijminên êkê yên gelê me yê Êzidî ne. Ew xiyaneteke mezin e. Gelê me yê Êzidî beşekî resen yê xelkê Kurdistanê ne. Her kesek, her aliyekê siyasî mihawele ke Kurdistanê yan Şengalê lêk veqetîne, Êzidiya û Laliş lêk veqetîne, ez bêjim ew mezintirîn dijminê Kurdistanê ye û yê Kurda ye jî. Kek Ebdulselam ev meheke 18 şehîbî li başûrê Şengalê bi cî bûye û Şengal bi vî awayî bûye sê perçe, perçeyek di bin desthilata hêzên Pêşmerge de ye, perçeyek destê hêzên ser pkk û perçeyek jî di bin kontrola 18 şehîbî de ye. Herêm temamî hatiye rizgarkirin lê çarenivîsa Şengalê jî ne zelal e û cenabê te pêşeroja Şengalê piştî referendumê çawa dibîne gelo? Hêzên pkk û Heşda Şeibî wê kengê derkevin Şengalê? Berî ku Heşda Şeibî wan hindek gund û komelgehên derdora xwar bajêr Şengalê bigirî, rêkeftinên resmî yê fermî di navbera hevpeymanên navdewletî Serkirdayetiya Amerîka, di navbera layenê Iraqî, di navbera Wezareta Pêşmerge de hebîn ku bê hemahengî, bê hevkarî hîç layenek herekê neke. Lê ew bizava ku Heşdî Şeibî kirî û çûyî ew derdorên Xwar Şengalê girtîn çend gundê Êzidiya aliyekê yek terefî bê ku tensîq hebî gel Wezareta Pêşmerga Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêngaveka geleka metirsîdar e û çendîn. Gotûbêj û danûstandin di navbera hemû aliyekê de li ser vê pirsê hatine kirin. Em dîsa dibêjîn dabirandina yek gundê Êzdiya jî li Herêma Kurdistanê aliyê me ve hîç qebûl nîye. Bi nêrîna we hebûna çekdarên PKK li Şengalê xizmeta çi dike gelo? Tiştên ku pkk Şengalê dike çi ye? Şengalê kanton avakirin û girêdayîna wê bi dewleta Iraqê re çima bûye armanca PKK? Em dibêjîn em daxwaz dikin, em hîvîdar în taybet aliyên girêdayî pkk ve ku xebata wan xwe direst dabî, meydana wan ya direst dabî ku Bakur e, eger rojek roja em mihtacî piştgîriya her birakê xwe yê Kurd bîn, em bê yek û du, bê dudilî em ê daxwaza wan bikin, piştgîriya wan bikin, her wekî ku me daxwaza gelek biraderên xwe cêbecê kirî, me piştgîriya gelek layenên dî yên birayên xwe kirdî li her cihekê bît, bêyî ku em xwe li ser wan bisepînin yan bêyî ku em rojekê minetekê li wan bikin, belku em erkek û wacibekî xwe yê niştîmanî û yê neteweyî dizanîn, lewra em dibêjin em hêvîdar în bi zûtirîn dem pkk û her layenekî dî bîtin van rastiya li ber çav bigirin, gelê me îro çavê wî vebûye, em daxwazê dikin ku hemû aliyên Kurda baş merem û mebestên dijminên Kurda têbigehin, tiştekê nekin ku bo paşerojê bibîte qirêjek, bibîte nexweşek bo gelê me Li Başûr taybet li devera Şengalê û birayê min Êzidî ku bê hed û bê hisab nexweşî û zorî dîtine. Divê çi bê kirin ji aliyê serokatiyê, ji aliyê xelkê herêmê wekî prosesa serxwebûnê bi weyekî aram bigihîje encamekî serkeftî? Sebaret pirsa aştîbûna serxwebûna Kurdistanê komîtek heye yan bêjin lijneyek heye ya peywendiyên Herêma Kurdistanê gel derdûr û welatên yên yên dinyayê bo xatira hindê ku biçin serdana van welata bikin ku peyam û nêrînên serkirdayetiya siyasiya Kurdistanê bigihînin hemî aliya bizanin ku ev Kurdistan e hebûna wê Serxwebûna wê tenê başî û seqamgîriyê û aştiyê zêde dike. Pirsek tê de nîye. Lewma jî biryar hatiye dayîn ev lijne dest bi karê xwe bike di zûtirîn dem de û ez bar dikim berî referandûmê û piştî referandûmê jî ev lijne, ev komîteya ya peywendiya rolekî gelekî giring bibîne çi li navxweya Iraqê yan li derdûr yan welatên dinyayên derve bi xatira hindê ku da peyama dirist ya gelê Kurdistanê wê serkirdayetiya siyasî ya Kurdistanê bigehînît hemû welatekê nek tenê Amerîka belkî hemû welatên vê dinyayê. Her her layenekê, her dewletekê, tevgerekê destê me bigehîtê em ê peyama xwe bi rûn û aşkira hemû aliyekê re bigehînin. Çavê Kurd li her çar perçeyên Kurdistanê û yên diyasporayê serxwebûnê ye. Şikir ev roj jî nêzîk bûye. Em Kurdê hemû perçeyên Kurdistanê, Kurdên diyasporan em jî amade ne piştgirî bidin kampanya serxwebûnê. Tu çawa endamê Mekteba Pêwendiyên Derve yên Partî Demokrata Kurdistanê yanî berpirsê beşa Ewrasyayê çi dikarî bêjî em çawa dikarin dîsa bi çi cûreyê dikarin alîkariya kampanya serxwebûnê bikin? Gelek dil spasiya hemû layena dikim taybet birayên xwişk û birayên me yên Kurd yên welatên Sovyet em dixwazin hûn hûsa bi vî rengî berdewam bin piştgiriya xwe bo referandûmê serxwebûna Kurdistanê nîşa bidin. Rê neden hîç aliyek, hîç nehezek problemekê ji referandûmê re derbixe yan Kurdek biwêrît, bikarîbin bêjin aşkira ez ne di referandûmê de me. Ev germ û gurriya ku me li xwişk û birayên xwe yên Kurdên Sovyet de dîtî, bo me cihê dilxweşiyeka geleka zor e. Em hêvîdar în û em bawer în jî ev Ev germ û gurriya ya xwişk û birayên me li hemû aliyekê, hemû ciyekê, bi taybet Kurdê Sovyet wekî ku min gelek car amaje pê kirî, wê berdewam be. Dema ku pirs nêzîk bibe, eger her mihtaciyeka me hebe, rasta xwe bi rûn û aşkira em ê bo re bêjîn û em çaverê wê çendê ne ku her xwişkek û birayekê me li Kurdên Kurdên derve wekî serbazekê, wekî pêşmergeyekê bête pêş bo xizmeta referandûmê û serxwebûna Kurdistanê. Em zor zor spasiya hemû aliyekê dikin. Van rojan berî referendûmê ji bo serxwebûnê ez vê pirsê didim hemû mêvanê bernamayê xwe. Pirsa min e dawiyê, hêviya cenabê te ya herî mezin çi ye di wê berî vê referendûmê kek Ebdulselam? Hêviya me li vê derê li Başûr êkrêjiya gelê me ye li Başûr û li her sê parçên dî, li her çar parça ku hemî dil û can piştgîriya referandûmê û serxwebûna Kurdistanê bikin, hebûna Kurdistaneka serxwebû ya serxwe ya ya serxwebû ya Kurdistanê wê Kurda hemû parçên Kurdistanê hêtînî û sêwiyatiyê rizgar bike. Hemî Kurdek bê şerm, bê tirs dikarî bibêjin em gelê Kurd în, me jî Kurdistanek serxwe heye. Lewra em hîvîdar în ku hemî Kurd yekrêziya xwe biparêzin, piştgiriya referandûmê bikin, piştgiriya serxwebûna Kurdistanê bikin, rê neden ku nehez û dijminên Kurda destê xwe bînin nav aliyên Kurdî bo xatira hindê ku referandûm û serxwebûna Kurdistanê ser negire. Dubare ez dixwazim bêjim yekrêziya gelê Kurd tenê yekrêziya gelê Kurd hemû aliyan, hemû ciyan, hemû parça zaminê hindê ku referandûm serkeftî be Kurdistaneka serxwe ava bibe. Gelek spas kek Ebdulselam ji bo beşdarbûna te di bernameya Civak û Siyaset de. Ez jî ser navê xwe û ser navê malpera me spasiyeke mezin didim we û di kar û xebatên we de serkeftinê mezin ji we re dixwazim. Hêvîdar im ku hemû Kurd wê piştgiriyê bidin referendûma serxwebûnê. Rêz hurmet ji we re. Spasiya we dikim. Spasiya hemî xebatkarên Radyoya Rêya Taze dikim. Spasiya hemî guhdarên Radyoya Rêya Taze dikim. Hêvîdar im ku Ev danistanê ku îro me kirî berdewam bin peyamên xweştir û yên geştir em bigihîn miletê xwe li hemû hemû cihekê. Me me bawereka mezin heye ku her niha ve înşellah referandûm wê serkeftî be û Kurdistaneka serbixwe jî wê ava bibe. Guhdarên delal, mêvanê bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoyê de teze, endamê Mekteba Pêwendiyên Derve yên Partî Demokrata Kurdistanê, berpirsê beşa Evrasiyê Birêz Ebdulselam Zibarî bû. Birêz Ebdulselam Zibarî ji bajarokê Pîrmamê ya Herêma Kurdistanê ser xeta telefonê bû. Weşana me ya îroyîn temam bû. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêla Stûrkê careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Hûn jî guhdarên ezîz ta bernameyeke din û mêvanekî din bimînin nava xêr û xweşiyê de.